Star FM dengê jin û jiyanê. Star FM ku tevahî bûyer û pêşketinên jinan dişopîne, hewl dide bibe deng, hest û awazê jinan. Star FM bi bernameyên civakî, siyasî, hunerî û bernameyên cûr be cûr herûha binûçeyên Kurdî û Erebî dibe dengê jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî. Star FM dezgeha ku hemî xebatkarên wê jinin û ji bo watekirina xebatên jinan her di nava kar û xebat dane. Star FM bi hemî rengê jiyanê li ser pêla 104.8, 105.3, weşanê li ser asta Herêma Cizîrê dike û di heman demê de li ser torên civakî û weşana xwe parve dike. Li Star FM guhdar bikin û hestên xwe pêra parve bikin.